Devere sînoriyên Herêma Kurdistanê ê ku dibe eger ku di navbeyna Tirkiye êrîşê ser Herêma Kurdistanê jî encam bide ku gundê Xirîstiyanan li devera Bahdînan taybetî jî li Zaxo dibin armanca van êrîşan. Faris Şuxana endamê civata parêzgeha Duhokê ku nûnerê Mesîhiyên Zaxo jî civatê de ye ji Zaxo li gel min e. Dem baş kekê Faris. Kek Faris hebûna pkk li deverên sînorî bi taybetî li deverên ku xiristiyan lê dijin çi zerarê dide xelkê nişînên welatiyên ji wan gundan çi zerarê dide? Zor spas kak Cemal. Bi heqîqet tewacuda pkk li deverê li devera parêzgeha li parêzgeha Dihokê bi şêweyekî giştî zerareka mezin gihandiya xelkê misilman û mesîhî ne mesîhî bi tenê. Nêzîkî îhtîmal 300 gundê hatine çolkirin li seranserê parêzgeha Dihokê evê dikevine em bêjin şerê tên hidûdî. Bi nisbet gundê me yê tevê mesîhî bigire ji Zaxo, devera Sindiyê heta Berwariyê heta mintiqa Amêdiyê teb'an û Kanî Masê gelek gund hatibîn avakirin nêzîkî evroke sih gund wê hatine çolkirin ji egerê rewşa eskerî evroke li wê deverê ku peyda bîye. Bi hêceta wî çendê taban tewacuda PKK'ê ku Tirk daxil bit ala esas mula wekî dibêjin dîvçona PKK'ê kit we bo wî çendê jî çendîn xalên wekî dibêjin yên eskerî yên nuqatên eskerî hatine danan li taybetî li nêzîkî qeza Zaxo fî sebîl mutabaa wez'ê PKK'ê. Tebîî ev e zerareka mezin digihete xelkê wan gunda wek gundê xwe jî bi temamî hatine çolkirin we zîraet û çandina xwe jî hêlane we zerareka mezin ji wek dibêjin ji layê madî ve gihişte wan hewelatî an cotyarên wan gunda muhtemel e bi dehan milyarê dînara taban ji rez û bax û gîz û fisteq û û heta siyahet û û gelek tiştê dîtir. Zêdebarî û çendî jî canibê menewî jî ev e çendîn cara ev gund hatine çolkirin. Taban gund an wextê bê tête çolkirin carekê du sê cara taban qutabxane lê hebî, kenîse lê hebî, Jiyana xwe birêve dibirin wekû bajêrê yê hezarî. Evroke têne taban wekî dibêjin terevin têne Zaxo qesta Duhokê dikin, qesta Zaxo dikin, xanî bo xwe digirin kirêdarî taban evroke gelek zehmet e, qutabxane hatine girtin we werzê zivistanê ye jî taban ketine van wekî dibêjin kolanê yê Zaxo. Vêca bi wê çendê taban em hes dikin, em daxwaz dikin ji wekî dibêjin munazamatê NGO, UN'ê ev dewletê zilhêz tedexulê bikin. Careka dî ev gunde da da xelkê xwe, xelkê di wan gunda bizivine ser gundê xwe, da jiyana xwe birêve bibin ya asayî û ya tebîî. Çunku em dibînin heqîqete ve xubneke ve Îstîhdafeke wekî dibêjin eşwayî bo wan gunda tête kirin ji canibê eskerî ya ji min ve û hemî zanin jî çi îlaqet dewleteke xaricî an iqlîmî gundêt me hewêt Herêma Kurdistanê venîne êkcarî belkî ev e zulmeke tête kirin bi heqê hewlatiyên me êkcarî. Kekê Feris niha pkk dibêje Pkk dibêje ez partiyeke Kurdistanî me mafê min heye ez li kî derê bixwazim ez li wir bi cîh bibim li parçeyên cewaz ên Kurdistanê jî. Lê partiyekî ku ji bo doza miletekî kar dike li gora ku pkk bi xwe dibêjê tehdê li miletê xwe dike tehdê li hevwelatiyên Kurdistanê dike ger Ew partî partiyeke Kurdistanî bê çawa tehdê li Kurdistanê bike û bi sedan gund bêne çolkirin, bi sedhezaran însan ji cihê xwe derbikevin. Di wê derbarê de dîtina te çi ye Kekê Faris? Tebîî hindî me gulê bîye û hindî me xwend herekatên alemî evên şoreşgêrî evên bivên welatê xwe, axa xwe, miletê xwe rizgar bikin, bo xwe kiyanekê damezirînin an xelkê xwe ji bin zulmekê, zordariyekê derbêxin, zat eynî wext zerara li miletekê, li qewmek dî, li miletek dî nakin. Bo nimûne. Herekatên wekî dibêjin şoreşgerên Kurdistana Başûr ya li Iraqê em bêjin 61 heta heta serhildanê şer hebî mabeyna hikûmeta Iraqê û pêşmerge belê hîç carekê pêşmergeyî zerar negihande xeyrî xwe an gundekê xaricî wekî dibêjin Kurdistana Iraqê we bilekis belê bi wê çendê min gote te Eve nabit yanî û nayête qebîlkirin ma evroke heker Kurdistaneke li başûr an li bakur an xeyr bête azadkirin û heker teedayî li me an li xeyrî me bête kirin an gundêt me bêne xirabkirin îzen eve di mesleheta me de nîne. Bilekis axa Kurdistana wekî dibêjin ya tirki an ya bakur wa li wêrê wekî dibêjin Çi wextê pkk hez bikin biçine wêrê tenzîma xwe bikin, şerê xwe bikin. Ev e tiştekê şer'î ye we meşrû e. Di menzûma wan de ya ya fikrî ya îdeolojiya pkk em şer'iyetê em neşên bidine wan mesela em bêjin şerî bikin. Em daxwaza şerî nakin wekî dibêjin û ev roke ev serdeme û ew ev wexta teban bi rastî ne wextê şerê wekî dibêjin ya kuştinê ye û ya ewî diye. Ille birêkêt wek dibêjin yê guftugo, munaqeşe, hîwar belkî bigehin ew jî heqê xwe înşallah. Belê bi vî şiklî û vî namatî û careka dî em gundêt xwe bihêlin û wekî dibêjin feqîr û jarêt me bikevine van kolana. Eve wekî dibêjin eve dehan sal e Kurdistana Iraqê xebatê dikit û wekî dibêjin bi sedehan wekî dibêjin hezar şehîd dane û qurbanî û tezhiye û fîdakarî û û 4500 gundên me hatine xirabkirin û zêdebarî enfal û cînosayd wekî dibêjin we heta dumahîkê fî sebîl ev roke da em jî bişên kiyanekê, herêmekê em careka dî em bo xwe çêkin û em zanin ev roke Herêma Kurdistana Iraqê xwedan hikûmeta, xwedan perleman e, xwedan ala ye, xwedan ceyş e, xwedan wekî dibêjin şibih dewlet e, mu'teref e ji layê siyasî, ji layê ewîdî. We heker tu sehkê ji nahiya cografî jî ev roke sinûrê Herêma Kurdistanê û heta yê Iraqê jî hatiye tehdîdkirin sala 1921 ev roke em neşên xerqa wekî dibêjin wan sinûra wan wekî dibêjin wan îtîfaqata em bikin çunku em jî heta noke zimnê menzûma wekî dibêjin ya dîfaî ya Iraqê ne. Yanî bi wê çendê em hez kin rêzê li xelkê me bigirin, rêzê li gundêt me bigirin, li cotyarêt me bigirin, li mesîhiya bigirin, li bisilmanan bigirin, li birayêt me yê êzdiya bigirin ev roke cara dî da bişên bizivrin wekî dibêjin li Şingarê li cihêt xwe yê yê a kincî bûna xwe. Belê. Kek Faris nuha her milet li ser xaka xwe xwedî mafê perwerde ye, xwedî mafê avakirina aboriya xwe ye, xwedî mafê jiyanekî ewle ye, Xwedî mafê jiyanek aştiyane ye. Li Herêma Kurdistanê jî bêguman ji wan deverên ku pkk nuha dagîr kirî li deverên din aştiyekî civatî, aboriyekî pêşkeftî ye ku tê jiyandin heye. Gelo daxwaza we ji aliyan ku Tirkiye jî pkk dikê hincet û ew deverkirina meydana şer, daxwaza we ji rêxistinên navneteweyî, Rêxistinên NGO, welatên zilhêz çi ye ku bikaribin di vî warî de alîkariyê bikin? Wellahî min gote te çendîn car e birêkê xwe wekû em li civata parêzgeha Dihokê Çendîn cara me dengê xwe û me îdana vî wez'î jî kire heqîqet we birêkêt xwe yê taybet û heta birêkêt biraderêt me jî evêt me'nî evêt li van kara şolik kin evên wekî dibêjin li NGO û munezematê dewlî û evêt daxwaza wekî dibêjin mafêt mirovî dikin we xeyrî wan li Umemil Muttehîde li Amerîka li zilhêz em hes dikin sinûrekê bo vî wez'î bête dan. Ma ev roke heker şer Careke dî Xwedê neket li vê mantiqê her çende jî qiyadatê me yên siyasî yên Kurdistana Iraqê heqîqet daxwaza şerê jî çi cara nekire we îdana şerê jî dikin şerê birakujî jî taban nayête qebîlkirin. Belê di hindek cara mirov heker wek dibêjî dikevite mewqifekê dîfaî eve rastî hindek cara mirov mecbûr dibit eqellehu dîfaa xwe bikit da Şer nekevite ber xaniyê mirovî. Bi wê çendê em jî dê dengê xwe gehîne van munezematên û rêkxrawên cîhanî û dewletên zilhêz û Vatîkanê û birêkêt xwe yê wekî dibêjin kesûkarêt xwe û evê rîcalê dînêt me ku wekî dibêjin me hîvî ji pkk heye, me hîvî ji dewleta Tirkiyê heye. şerê xwe û wekî dibêjin tasfiyet hesabatê xwe bibin, wekî dibêjin li saha xwe bibin, li wêrê ka çi li gelê ku do hene. Her du jî birayê me ne em nabêjin çunku Tirkiye jî dewleteke wekî dibêjin em cîranê têkin em neşên bêjin ew pkk jî kurd in ekîd eve mewzuekê nayête veşartin daxwaza mafê xwe bes di eynî wext de diviya rêzê û îhtîrama wekî dibêjin mafên xeyrê xwe jî bikin mafê wekî dibêjin yên dewlî yên însanî û heta wekî dibêjin evên mewafîqê dewlî û mewasîqê hiqûq wekî dibêjin yê dewlî û heta yê yê şerî jî ewan jî şirûtê xwe yê hene nabit heta di haletê herb jî an şer wextê dest bikit diviya mirov derbazî an hindek sinûra bikit ewan jî hindek qiyem hene hindek mebadî hene şer jî exlaqê xwe yê hene heta ker mirov bixwînit nayête qebîlkirin îhtîmal ev li meyarê wekî dibêjin yê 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 canibê dewlî û dustûrê wekî dibêjin yê alemî û heta mîthaqê wekî dibêjin mîthaqê yê Cunêv û yê hiqûqil însan. Spas bo te Faris Cuhane endamê civata parêzgeha Duhokê ku nûnerê Mesîhiyên Zaxo civatê de ye jî ku ji Zaxo tu li gel min. 900.